Dem baş temaşevanên hêja. Em îro li bajarê wanê ne. Wan bi rastî bajarekî wisa xweş e ku peyv tune ku mirov bêje. Wekî hûn dibînin li paş min behra wanê û wan bixwe. Wekî hûn dizanin di sala 2011 de erdhejekî pêk hat li ser vê axê û ev bajar serûbinê hevdû bibû. Lê em dibînin ku ev bajar hêdî hêdî birînên xwe dipêçin. û em dixwazin îro çend çîrokên jinan, çend dîmenên ji jiyana wan bigîjinin we. Ka kerem kin em bi hev re bibînin. Stargehên xwezayî ya ku li derdora wî çiya hene. Bajarekî qedîm, navenda çand, ziman û baweriyan. Kurahiya gola şîn a ku bi mirov re berxwederî, sebir û dilpakiyê de afirîne. Destpêkê jin û zarok me pêşwazî dikin. Ew bi xwe hebûna xwîngermî, ji dilbûn û sadebûnê. Belê em li Wanê li taxa Sixkê ne. Sixkê bi navekî Ermeniyê berê Ermenî li vî taxê jiyane wisa dibêjin. Em anha ber bi kargeha Xalîçeyan. Ciyê ku Xalîçe çê dibin diçin, gelek jin li wê derê dixebitin. Ev kargeh ji aliyê şaredariyê hatiye vekirin. Gelekî kargeh hene wisa. Lê em bi kargeha yekemîn dest pê bikin û bigerin em bibînin ku ew Xalîçeyê ku her roj em pê lê dikin, çawa tê çêkirin. Ka kerem kin. Qawet be. Çawanan spas. Ez ji rûnê min ber. Ez karê xerab nakim ne? Ne. Bisekim sebse ev çiye tişekî. Ew kayê li bir ha? Aha. Tamam. Ay, de navê xwe jî min re bêje. Ez Çiçek. Canan. Canan. Hûn çend salî ne? 22. Tu 21 tu? Stüdyo. 22. Hûn çend salî xwe de hîn bûn bêkarê? 5 sala. 5 sale tu hîn bûyî. Tu ji ku hîn bûyî? Valla arkadaşım biçiyor. Ha. Ve enver hoca ekliye hem jantın me başla keliye. Ha, hûn hatin qursê hûn hîn bûn. Ha. Çend çi qas demê de hîn bûyî? Valla hem ku hatım him bum. Deh rojan de Wow, wala tu başî tu? Ez 12 salî ez çêtken. 12 em başta. Dest bi karê kiriye. Diya tê hînê te kir. Malda çêtkirim jî berê xwe de destiya mizanî. A dezgahekî aw sal mal hebû me? Hebûyê dar bû, demir nebû. Dar bû. Hûn civan dezgah randevê çi? Navê wan çi? Dem. Yê demir e. Yê malê ji daran bû. Daran bû. Ya diya te ji xwe re çê dikir yan çê dikir difroj? Çêtkir firotu. Difrotin. Min jî berê xwe de destiya mizanî. Ha. Ji baş hat me qursên baş dekir. Tu çi zû zû davê jî? Tu tewlê nanêrî? Hîrê bûma. Merhaba. Spas, çay. Navê te? Navê min Nesibe Ertaş. Nesibe. Hevala Nesibe. Tu çend salê çê dikî Xalîçeya? Ez mal jî kar dikir ji xwe re çêdikir. Yani eve 12 sal falan tê heye me çêdikirim. Çavê te ji xwe xweşik. Kesk. Çend sal te got? 16 sal? Me berê mal da çêdikir ji xwe re. Piştî me dest avêtê vê xebatê jî em li hat çêdikin 4 sal em hat. Te mal da ji xwe re çê dikir? Belê. Yani te ne difrot? Me difirot. Difrot. Malda hema odayekî te tişek wisa çê dikir? Ve Xalîçeyên piçûk çê dikir ê mezin? Yê mezin yê biçûk görey mesela xwastinê bû. Ew ê bû. Ha, kê çawa bixwaze? Kê çawa bixwaze? Ew dixwast. Mirov bixwe li mal çê bike kara wî zêde yan wisa li derve bixebite. Yani heqê xwe digirî li keda heqê keda xwe digirî. Heqê keda xwe hû çêdibît. Mesela wextê me mal çêdikir görey istekî bû. Hingê mesela piyasayê we bû
برای زفت خواستن کلیم زفت خواستن اما بیشترین piyasa sekini mesela hiç kez نخواستن ama mesela kare veri daha mesela sosyal olarak daha mesela baştır bu me. Mesela mesela ما علمتنا مثلا در و هاتنچونه گل اگه خبردانه مثلا یه اخما یازمه نزانی به اوزانی یه bilgisayar نزانی به اوزانی مثلا در کفتن اجدر و yani ve konuya da ve verden daha baştırı. او قرتيبون قد يعني ونجمال دركات تدبي ناف جيانا سوسيال ام جلك تشين بون هون وان تشتغل كوي لبر هندبن ام بيجون پروردايا خواندنه یا نویسه بن اوا ve kursu da mezanin yani ben bane ve kursu da me ev sosyal etkinlik zani. De 15 sale çediki. 15 sale mesela ev levane zedetir ev motif de çekirin. Kijan te çekirin. Desen motif. Mesela desen. Ev van nekşana. Yani hiç çinemana yani mene çekirir. همو تشتغل هم بيجن لعلي جولمرجي قالك نخشن امزان تشدكن لعلي شرناغي لعلي جولمرجي حقاري اون desen نخشن و درجه çedkin en ayda öderi mesela lo derece zaten deseniz veri hem ayda verine hem yecileme yine zaten yetuane gele ne freha bu kültüre gele ne freha ama cileme gele freha bu kültüre bu mesela örneği veri deseni veri hem genelde yecileme yine ne be nakşe şey Hevker. Hevker. Manavi şey. Yani herkes yapabilir. Hamu kes kara çepki. Hamu kes. Hevker. Kavala ez karım çepkin. Ki gote hamu kes. Hev çeker. Yani acışım çeken tişi çeker. Evet. Ez karım çepkin. Ka hala nakşe ki bavice. Her ravam mı gibi de. Yek nakşe. Ka ez cerek bavicim. Ez karım bavicim. Ha. Katı peyveri. Ha. Ha evet. Evet. Çend hava. Dua. Aha. Ha avya. Dua. De aha te da der baskım. Aha. Gelene kişi. Disa aha. Abi ve milada. Ve alida. Abi alida. Ha. Aha Çrengi ki hoş evi rengi hoş kudu gelo. Evet. Evet. Qaliki guzaya gelo. Ev rengi qaliki guzaya. Evet, Runas. Runas Cilemirge'de ev bitkiye ve kök boyama atölyeme genelde hoca Enver Hoca Cilemirge peydatker. Cilemirge. Ev gihal Cilemirge ne? Nabi üç bitegu? Runas. Mesela ev bir Runas çetken, ev bir qalki güzel çetken, zerek açık he ev bir giyarenk. Giyarenk mesela bir çetken belgit güzel bir çetken yani boyama kökü var genelde ham madde. Tazani da boyak peki. Boyak vakti dayken me çetkere hiç zarok bun mediti bun. Dedi bu çağçı. Mesela hiç ne çekiyor? Yani teşhiris. Teşhiris. Ana hiç bu çetki. Az vegaviş yani verdi lazım mı bir de çetki? Navi bernamame iş teşhir. Teşhir. Serçava. Kata heneki kare xwe bidomine ez bigerim û disa vegerim. Tamam sersen. Mirov çawa xwe nas kir, dest bi kedê kir. Herî zêde jin dizanî bûn vê yekê fehm bikin. Ji ber wê ye ku navê jinan û navê kedê bi hev re tê gotin. Jin mirovbûnê pêktîne, bi kedê dike, ji dil û can dixebite, diafrîne. Li hemû derên jiyanê keda xwe bi cih dike. Ji ber ku jiyan pîroz e. Bêyê ku bu este bi şev û roj bi evîndarî dixebite. Hemû pîroziyan destpêkê bi zihniyet û dilê xwe, dûra jî bi keda destê xwe pêktîne. Navê xwe bêje? İpek. Navê vî motifê zanî? Navê kişi. Evî dest nexşê. Aşiret kavgası. Aşırı kavgası. Aşiret kavgası. Wî şerê eşîret e. Şerê eşîran.
çima ve temna mev ketiye rast. Ha valla hamu nexş navev ketine. Tamam adviş. Un av sayık nabe şaş nabe yani mesela nav hem nakeve şu an tevle ev nabe zed nerim tevle ev bu. No. Na. Geçen sene çitki. Çal sala. Çar. Lever him buy. De berezani bu diye Na. devan çetkirin malda. Ya da beya çetken daha içine bu hingi. Taze yani hamelike mizani. Ama uçay Dişwa destete serve kari ev biye. Baş bi. Taze melikim çi. Da hazki vi kari. Hazki vi van nexşa çebiki ev ki ha. Kaç khara çetki şwa par. Na. Taze liye çetken. Tu Ben de. Az tazeliğe çetken. Ve 4 sala. 4 sala. Diyate çetkiranna. Hı. Çetkirin. Un zanım mesela van bendana ama ta çava çedbe çava te boyakırın oyunu zanım. Na mizani. Em nate boyakırın ne? Na khoya veya. Hri hemen bez resan ne anne ne olsa. Bez spi. Eftişte kun çedikin. Lukute frotani. Kutu difentum. Am beni hoca jvat piyuşit. Dibe kudere difroşe. Vallahi nizan am beni. Dibe suki. Suki ama ki bikare. Ev un çedikin çıkas demede dikade. Heybekda. Heybekda خلاص be. Un dışinen bıçkas ete frotan un zanın. Ne? Bu hayını zanın. Ne zanın. Un jıvır çıkas tigrin. Çe 2 saat 3 saat falan. Metreye göre. Em bejn evçe metre. Evet. Eknif he. Yekuni seri metrim de sut tigrin. Saat. Saat Evet diyor da fazla. saat fazla öyle. Meheki de un zedu benci tigrin hema. Na. saat. 3 saat. Meheki de seset tigrin. Ya hende icdatan خوش کن یک تنی بخوام خوش نکن یعنی خوش بکت زود برید. Heybeki demek derece mehunim. Ha? Gel o bıçkas ete frotan. Bıçkas ete frotan. کو یعنی Yani sukan çıkası o tekrar merak ne kiriyor ev çıkası ezharım bıkırım bıçkası tigrin. نه مرق پشتکی Ba- نه Allah Tışkara içedik ya. نه خورچی نکم تازه لیشید کم Tane lever çek. Baş. O demek anha kavet beşer. Çekirna Kiliman hünera destan a civakên ku li deşta Mezopotamyayê jiyana koçeriyê dijîne. Em terzê jiyana Kurdan ne tenê di destan, Stran û helbestan de di Kiliman de jî dikarin bibînin. Kilimên ku neynika çanda meya sed salanın zimanê hezkirinê, evîn, bextewarî, sebir, bereket, xela, dosteyetî, aştî û heta şerrin. Em niha bi mamoste kargeha Xalîçeyê mamoste menîce rene. Li gelekî atölye dinê re herhalde li kargeha yên şaredariyê. Belê. Çend kes di vê kargehê de dixebtin? نه نشکه هجده بیستکاتی دهنه. Hejde bistek. بله. Her roj hejde biz kesti vê نه kargehê. خیلی درجه همه جا همه ناین. Çend kargehê hene yên ku tu mamoste tîdikî? یعنی نه شش هنه. Şeş hene. بله. تو یعنی تنها از سری تنه خواهد؟ نه از تنه نینم. بله چند هوار کسی؟ هنه. zaten خودم مازن های انور خوجه. او اوید کردن. امجی چن یعنی دشتان زنان امجی برای خود Tu دنی. çend salê mamoste tîdikî? نه از مجدانه هاد مویری از نه شنو دی هاتمه اوه بیجه سالای تایه ساتیم Salekê tu li virî beriya we? بله و از جلمریکی بوم Celemergê bû. Disak vê karê dikir. بله متکر Li wir mamoste tîdikir. بله Li ملولو wê derê ji xwe nexşên wê derê Belê, bi nav û dengin. بله Bi nav û dengin nerê? بله یعنی zaten ev نقشه نیوکیت رخی جلمرگینه یه رخیوانه نه یه دی تبله هف بونه گلک شد Bi کن taybet yên nexşê wanê hene ne wisa yani zêdeyê û li wê derê nexşên colemergê çêdikin an
Yani navek dane. Navek dane. Bele yani her du raha çetken. Şu an neze heaven. Nezik heven yani navek da aynı çetken. Bele. Bejin yani her du rahane. Bele. Naha tu nave van nakşa teva zani ne? Bele. Zani. Ciroka wan zani. Aslında zanım. Yen tu zaniş merabe jeveden. Evet. Ev hani dene şere aşira ev. Şere aşira şu an şer nav hev da gelek renk de da hene. Bele. Par rengana çava çedi ben. Renga genelde o diye çetken ya ve çetken ya rakı cilamergi lever kometken havine ve hiç baharak zuda. İnen hiç gitken renga bu ve çetken. He zede gihate boyak kırınan için boyağın fabrikayan tinin çedikin. Ne giyajı çetken atölyen zaten dedi hani. Tene giha. Giyajı çetken boyadici evet ditken ama pitre giyayı veya. Taybetmendiye ve boyağı içiye vakidin. Mesela ez kase kuduzanım. Ev boyağı renk nade. Bele nadı. Ne? Her kuduçe de bırakı. De beşin. Ev haliçe u. Bele renk nadı bele. Bele. Ka em biçin ve nakşe. Em jî hemen nakşeyanla ve kuye. Naxe. Na. Eve Cudatiya içiye. Cudatiya eve nakşe cudaya eve cudaya nave ve can bezara. Can bezar. Bele. Can bezar. Bele. Canı kwa bezar biye. Ne jinkek nave bezar bu eve şavul ki çekiriye. Ha ben nakşe. Nave xadayna sebele. Bezar biye ama biye can Can bezar. bezar bele. Ya gelek baş. Ev nakşe Evet, jolemerge ya bele. yani. Eve icilemirge, eve icilemirge. Bele. Ev. Ne vakabın ne? Bele eve hevik, ve kevin. Ev jî can bezar, ev jî Naxe can bezar. eve sere can bezara eve hev çekere. Ha, hev çeker. Bele. Be hevra çekirin. Bele. Ha, gavek beri hevale kişmera go. Bele. Hev çeker. Hev çeker. Eve jî bijne Halit Bey. Halit Bey'e. Eve jî desenek Halit Bey, şu kadar Eve jî rexicileme geçetken az navê baş nizanmış ki derhatiye. Ji navê kesekî ji eşîrekî yan. Bele şibi aşiretê te evê dikirin. Bele. Ev rengi hişinaya xweş ku digre? Evê Şikêjan boya. dibêjne heş heye evê dikene. Heş heye evê dikene nav şîne da. Rengê pêwê çêtken ew rengê xwe naberdet. Evê mamosta Enver Hoca çêtketin. Hûn şên pirsekê girken şên bigirin jî yani hebîtin. Hûn li vir buxa boyak çêtkin ana? Nexê atölya me ya nav bajêrê de çêt. Ya navê bela. Emine biçin kargeye ektin ji ber ku li vê bajarê gelekî kargeyên xalîçeyan yên klîman hene. Ka kerem ke em bi hev re biçin. Kîlim heta salên 1907 jî bi pere nedatin kirîn û firotin. Li ba Kurdan firotina kîliman jî kirîna wan jî şerm bû. Kîlim diyariyên herî hêja û bi nirx bûn. Kîlimên ku berê ji bo pêdiviyê de hatin çêkirin, niha wekî çavkeniya debarê, wekî hilbirînekî bazirganî tên dîtin. Ji ber şerê ku 30 salin didome, malakirina gundan, koçberiya bi zorê ya ji gundan, qedexekirina zozanan. Bi vê yekê re çand jî, hunerê destan jî winda dibin. Dîsa jî her çandî jin bi hezkirin bîkarî bikin jî, mafê keda xwe nagirin. Lewre ket bi pere nayê kirîn û firotin. Belê em niha li
kargehekî dinin kargeha Kiliman ev ji girêdayê şaredariyê li vê derê heman demê de rîş jî tên boyax kirin boyaxa wan çawa çê dibe çawa tê boyax kirin û li hundir jî kîlim tê çêkirin gelekî jin hene di hundir de dixebitin em berê ka biçin cem mamoste enver ew pisporê vê karê em biçin em binêrin ka çawa dest pê dike û dûra em ê biçin hundir bi hevalên jin re bipeyivin ka kerem kin belê dîsa qewet be mamoste mamoste enver destpêkê de çi dikin Em herîsî dê bi rengê şînî şîn bikin. ev rîş ji ku derê têne Ev rîş jinik bi desta çê dikin. Bi teşî- Hiriye ji hiriye wanê ye. Bi Hiriye teşî wanê. tê çêkin. Rîş bê teşî navê nakin. bernama me jî teşîye ji Ez ber revî wê zanim. bipirsî erê Rast ka destpêkê de û ana çi Eva dikin heşek çamın. Heskî nekesse. Heş bi heş Hindistanê çê dibîtin dibêjin indigo. Rengê şîn hemû jî wî çê dibin. Yet sentetik. Kot pantolon rengê şîn ev ji wê rengî teşî. Fakat evana eva orijinal e. ev tiştê evet Eve indigo eve. digo hevan Heş bi Kurdî dibêjin heş. heş Heş bi Kurdî ev ji çi çê dibe heş Heş ji darekî ji li Hindistanê çê dibîtin fermante dibîtin. Berê xwe ez min evin naylonê li vê darê alandiye. Heger eva rîs bîtin eva alüminyum bîtin, demir bîtin, sıfır bîtin, eva çêna bîtin. An di dîzikê de çê dibîtin, an di naylonê de çê dibîtin. Kurdê derdora mûşeviye hekariye evana gele baş Belê, etkirin. belê, Biçe belê. tiştekî balkêş heye eva bi mîzê tê te çêkirin. Yani efu bikin de pirtûkamı da jî heye ev bêhneka gele pîsiyetêtin hest ki ez vekim bi vê fermante dibîtin. Bi vê fermante dibîtin. belê Evelîntirîn hûnê bibînin eva zere. Berê xwe eva zere. Kiça min bînem bavîjne têda. ev heşê te av jî tê de heye ne Avu Av avu û- heşe. û eva û heşe. av mîz û heş Heş. Fakat mîzî usuleka wî heye. Li Anadolê jî bi belge spîndarê û bi sîre û bi mîza çêla çêdikin evî. ji berê de wisa Ji berê de ya kiçika çêdikin berê jinika küpek danat kilozkek. Hûn dibêjin Kurdî kilozk. Kilozk danana erdekî gava kiçik mîza hûn hatibine digotin her duê da mîza xwe bikin. Kiçika duê da mîza xwe dikirin ve evî danana ber tanûrê ji ber ku lazım bû Tabii. Evî danana ber tanûrê bi heyval ber tanûrê dima. Paşê heşê xwe davetine tê da ewa xwe rîşê xwe reng dikirin. Yani Kurda mîza insana evê. yani kurd wisa dikirin yani Şimdi lêkolîna min min çû kesekî nedît yani xen ji wî heger hebîtin erdekî dî hebîtin ez evî nizanim. Wala ser vê karê lêkolîn kiriye Lê belê belê Pirtûka heye belê navê belê. pirtûkê çi ye Navê pirtûka van hekarî kilimlerî. Mam se niha ev rengê wî tarî bû nebû Ne hezkem derxin bila pisek ve bütün kerem kin en derxin. Mam se ev tu ji ku yani tu jî vîdyonek datîne wê derê kupek datîne wê çawa dikî Veca pirtûka min da heye yani min gava dîgot berê xwe de evê ez paşê bû berê xwe de zer bû zer bû erê neha kes dişbe kes ku zer nabera kes tarî bîtin de neha tarî bîtin. Gavam xwe dane em derdixin zere gava ev rîşî zirave tenike jî ne tanike. ên hava tarî bû mamoste Beni berê xwe de tarî bû. karê gilokek din ji bavê jî navê na yani ev têra yeka din Na jî her ke yeka de duê dîr şiye Dike. dîr. ji ev bixwe li ber tavê zoha dibe Tav ne oksijen. oksijen Oksijen gava lê detin çend beni berê xwe de em rakim binêwî em rakim binêwî zere berê xwe de. Ha. Berê xwe de zere. erê Ana gava oksijen lê da hûn nebin em terjînin yani em hot terjînin berê xwe de em terjînin. hewa bigire. Ez bu hewa lê detin Belê. ku hemû şibeyek bin. Evan hedî bite abraş. Rexekî pişek ho tanık bîtin vekilî bîtin rexedî de girtî bin. Ev mesle xatire hewa. Ji bo çêkirina kîliman destpêkê hirî pêwîst e. Divê were şûştin û ziwakirin.
Dura divê bi çanda hezaran salan a ku jinan pêkaniye bi teşiyê were rêsandin. Piştê ku rêsandina wê diqede, dibe da û bi boyaxa ku ji gihayên xwezayî hatiye çêkirin, bi rengê ku tê xwestin tê boyax kirin. Hilberîna boyaxê ya ku bi madeyên ji xwezayê hatiye çêkirin, bingeha xwe ji demên pir kevin digire. Karê boyaxkirinê jî karekî pir bi zehmet e. Biharan ji zozanên peraşîn, berçalan û wanê gihayên xwezayî tên berhevkirin. Gihayên ku tên berhevkirin, hişk dikin û hûr dikin. Hinekî ji wan jî dema ku derin tên bikaranîn. Û dûra dayên ku tên boyaxkirin, rengîn in. Gera me û kargeha berika didome em gavek berê me dît ku ev rîst çawa tên boyaxkirin, çawa tê amadekirin, piştê tên boyaxkirin, tê zuhakirin û tê kargehê destê jinên ciwan û ew jî li ser dezgahê xwe nexşê xwe dinexşînin. Ka em binêrin ew çawa dinexşînin. Merhaba Jwara. Merhaba. Çay. Fatma. Çok iyi. Tu Pınar bûyî ne? Pınar tu jî Leyla bû. Erê? Fatma. Tu çend salî? Çarde. Çardê? Wa, tu kengî de çêdikî? Meheke. Mehekî? Nû hîn bûyî? Yani te berê nizanî bû vê karê? Nexê. Tu ji ku hîn bû li vir hîn bûyî? Tu hatî qursa kê mamosteyinê te kir? Erê. Baş e, îja tu niha zû zû çêdikî bi lestir çêdikî? Erê. Erê. Mehekî, ev mehekî de te çi qas nexşandiye mes, te çi qas çêkiriye? Eve. Ha, ev ya paş û ev. Evet. Hûn sê kes tişekî çêdikin, na ya tê cuda ye? Tu çend salî? Ez çarde. Çardê. Hûn bi hev re hatin? Erê. Hûn hevalê hevin? Erê. Bi hev re we dest pê kir, bi hev re hîn bûn. Erê. Tu jî? Tu jî çardeyî? Hûn her sê jî çarde ne? Bel. Te qet pirsiye ji mamostê xwe menaviye çi ye, tê çiwa tê? Te qet pirsiye heya na? Ne. Qe nepirsiye? Merak nekiriye? Çima merak nakî? Nasıl? Ne sen? Ez biçim. Biçim. Deve, te digot ez de nakevim ber kamerayı tuvat peyvi. Germ bu ne? De jara qavet be. Valla vak makine antıqaptın ha. Çıqas xoş. Qavet be. Navete bxir. Navim Meryem. Meryem navete? محبات. Muhbet? Muhbetiyete? Siti. Site. Tu çend sale bikarî dikî? Ve nezike 10 sal. 10 sale. Bana çend salî? Aslında 27. Tu 16 salê xwe de tu dest pê kir? Di li mal dest pê kir? Di li mal hîn Mal bû? dest bekir atölye falan vasat. Me devam kir. û evê tezgahê li mal çê dikir yani. Tezgah darî bû. Ve xwe dezgah jî çê dikir. Kêç te bixwe çê dikir? Ne me ne hani. Mal bat çê dikir. Di mal da hundirê malê da derveyê malê ku derê we çê dikir? De men nivaka malı da çê dikir. Yani ciyek var, odayek var da. Tu şê we çê dikir we bixwe bikardaniyan we difrot. Me difirot. Difrot. Niha li vir çêkirin baştir e ya li mal çêkirin baştir? Vere çêdire. Ji ber çi çêtir e? Hem karê çêdire hem Hevatî heye. hevalîne gela xweş. Keda te de xuya dike. Ne wisa? Vere çêdire. Anha dikarî mamosetî bikî. Dikarî yani. Dikarî hînê yekî bikî ev çawa tê çêkirin. Belê. Ev 10 salê tu çê dikî te qe merak kiriye ev menavan nexşan çi ne, dîroka wî çi ye, ji ku hatiye, nexşên kê derê ye. Rast me merak kiriye hani bu me bêjin yeş me zanatirê bu me bêjin kanê manayê çi ye ev nexşeyê kîrê ye. Wasa bu me bêjin. Ev nexşe kê derê ye tu zanî? Barka cilemêrge. Navê vê berikê çi ye? Navê vê motifê Gulsarî ye. Gulsarî. Çima Gulsarî? Gulsarî? Germ xuya dike. Ama ez dibînim mesela hevalên jin bi tevahî ciwan in. Bi rastî jî xweş çê dikin.
Ve kari baş zanın evalin 14 sal jiwa çetkin 14 ve 14 sal ya şunu تعلمم اره çetkin nu hindibin wa çetkin 10 sal çetki tecrübe te heyeydi le ez dibînim ku hevalên jin dîroka vê pir merex nekirine em xwazin hemê jî zanîn hanê kanîşkîrê hatiye ya çiye gerçi ji ber ew jî lazim e em bêjin kêm kes dizanin van tişta ew kes jî nebin vê çandê kê dibe demek şunda kê digîjîne kesên ciwan neyse tu nizanî bina yên nefşa dû tu çawa bigîjînî tabii weye gerek ev zanim danîşayê tu jî neyse bide yên işte ciwantir jî hîn bibin rast e erê wilo weye tu çend salê vikaretî Ez ê wala me gelek gelek tev naybîra te te kengî dest pê kiriye zarokatiya xwe da wala me 7 salê dest pê kir ev salî ev salî te aha çê dikir tu rû dinişî ser dezgahê te çê me çit kir Valla bijîşte ra niha çend salî 22 22 tu jî mal da hîn bû wala dayıkam dayika te ana çê dike na wala ya pîr boy neşe çıkar malbatê da ji xênê te kes çê dike na kesek çin zaten ezim ere wala de hez dikî werî vir biçî atölye kargehê yani mal da çêkirin xweş e an di kargehê de wala li vêre xweştir e li vir xweştir e ji ber ku hûn tên çevra ve ya xweş e hevalê heyn belê hûn ji xênê çêkirina berikan li vê derê tişek din dikin an jî mesela perwerdehiyên cuda aktiviteyên cuda em çunake em berketin etken saatçı da tên saatçı da dertkevin saat 8 sihare 5 varê 8 saarê 5 varê baş e malê wan nêzikin nêzikin tu çend salê çêdikî 4 sal 4 sal e tu mena vana zanî nalaz gelen zan kesek ji we zane qetiye qetê amen sene sekindine çiman ser nasekinin Wadam an dejne bila zibar xlas biçilene bira bixlas bez biçim mala xwe em qat sene sekinin hûn dixwazin hîn bin ere wala mdixwazim em ji mamostera bêjim re hînê we bike zaten dehin ez ke cerek den hatim gerek ez jê ji we bipirsim ez bêjim ka mana vê nexşê çi bir kirî xwece bi me bêjîtin kanê manawê çiye hema me acele kirim min em derkerim biçim malê ne wisa قوت جوار ام بچنجه ماموسته که معناوان نقشه بپرسم معناوان چیه و بلا جهوالین جوان راجی معناوان بیجش برشونده Gihay ku rispetên boyaxkirin di destê me daye me di nava vê da dît lê niha mamoste wan yeko ji me re bêje mamoste navê van gihayan çi Eva runasa soru em vê çêtkin sor sor bi vê çê Sor vê runas çêtkin runas em vê baş tişkin hurtken Belê me nava vê da navê de dît me navê belê, bidît eva eva riska güze kalkê guzê eşpiyev eşkirine ne tabii ki eşkiri Belê. baştır çêdbitin eva sumaxa sumak ev ji bo çi bu nava soru hiç sortur biki Sortur biki. Belê. eva giyarenk evaya ev sumak li hemer de heye sumak xwarine ya xwarine ne ya ku em zanin xwarine belê eva giyarenk gihareng Gihareng. ew ku bize de bindi da bize de bindi eva Belê. eva axa cünemerge heye ev axa cülemek ki ev li her derê tê dîtin eva hemer de hene ji ku daristan le hebitin verdi hene Belê gelek spas Sabık. mamoste me hinek sohbet kirka ez niye bidin hevalan gelek spas me got em bi hevalên jinan hevalên jinên ciwanin gelek wan me behsa motifan kir me got ka hûn dizanin manavan motifan dîroka wan gelek ji wan nizanin lê çêkirinê baş zanin hûn li ser fikirên gelo ew tiştê ku hûn dizanin بدن وان جی پروردهی که بدن وان کچن جوان و بلا اوج بگیجن نفشه کی دو خو گلو پروردهی که وسا چه بکن چه نکن ev gor saziye ke yani bişük hevroketenelere sere heyve ve yokta dumayka heyve boxu
چند قرشک برمه او مسئله که پروردهیه دو کچک سه کچکل بردست من هنه از او هورت کم او دزانه ام نهال السخكي كارجيها فرفور انجي وقت زانين كارجيها سيراميكي ديسا دبن خباتين شرداريه و دبن خبات ناوندا شورمنديا جنان مايايدا ددومه اف خبات ككرم كن ام ببينن د كارجيها سيراميك انجي فرفور دا خبات چاوت مشه قوت به چوانن مرحبا ماموستای تو من درو تو ماموستای ولی سچوا چوانن باشن قوت به تو چیت کی والله هيكلي تشيت او شكل جنانه نه بله. جنه بله جنة ya تجبيها تشيت کی بله aynı işte تشيت دنو هم بوي نبر هم بوي بله ليه هو بيب كان قاعد تيبر eve مدمه هستم هستم بله تحيا ناچ چکریه والله مو چکیه ما تازه خواهیت که دست خواهی آتشتان چیت که بله ما ماسی چیت ملویکت ما ماسی چیت که ما دست خواهد آتشتان چیکه بله ام تازه هیت یعنی ev malzeme viyet zani çi eve آخه سوره خسوره بله çava çed bet zani چا چیه جکودرتینن کیجان مرحله دا درباز بن دوان زانی نه الان ماموسته زانی کازاروک شی هند من ازارک انتنه زان تف در دوری درو نشته زانی وی ت چی ت بکره هاتی از مالت ت تری هاتی نه ت بسانه درکتی هاتی برا کت کنجی خوش نگوهران دیه رابیه تو وقتی سانگ تو رابی نه از توکیه دوره توکی از نه اتما ما توا توکیه sabahçı ma hatim aliye gel ni kurman bir چی کرد تف خراب کرد زلام یک چی کرد تف خراب کرد از گافیای دی چی کرد قام کی gidelim جوارش خوات ازش لبروني آها نافيته چبو دلیلا دليلا نافي وين کیه روكيه ابرو دليلا روكيه ابرو ها اون همو فigure ki çedikن şekle ki çedikن بله aynı hemen dışa çedikن ne olsa tabi o kevin ابنها anha derse ders dedin ha تكن gidat lever دمه وياري دمه بشوي کاری هم بیت خوازی چی کی بابا yani devam kem az نه مقدس devam kem çekem خواهیم کم باشه gelek teşekkür et hayana باشه تشتي قاشد مهنه çekine şu an kejani teşekkür et kejani teşekkür ما مستدار نشما مدام çekine وا hayana teşekkür hat yafrotan نه خیر هنا he un hinde ba ام هشين تبن hali cevaz zede teşekkür bunu bifroş داري ha نيت وصنا he bale Tabii. dikare gidindiki نه خیر na ka yete baş küçü yani hava sıkıyor ne olsa ama ya rastlıcı olsa evciğer cüdatırın evciğer cüdatırın ve kemen cüdane ne olsa mı قاي ve kemen jberoy mi قلت evçima olsa piştavi ketiyece Çen sari 19 sen bu. 19 ha hamu peyvan zani hejmaran zani ha ha
dema em li Wanê digerin, em dibînin ku vî bajarê çawa keda jinan derxistiye holê. Dê dîtin ku şaredarî gelekî li ser jiyana bixebat a jinan disekine û girîng dibîne. Dibin baneya navenda piştgiriya jinan a Mayayê de atölyeya seramîkê hatiye vekirin. Bi rastî jin dikarin her karî bikin. Meqedan eviya min e eviya mamosteye. Kesek pê bawer nekir, min direva kir, eviya min e eviya mamosteye xweş bû. Rastî bajarekî wisa xweş wisa taybet e. Em li gelekî kargehan geriyan, li van kargehan me dît ku jin çîroka xwe bi destê xwe dinexşînin li ser kîliman, li ser berikan û wekî hûn dibînin li ser perfûran an jî wetin dizanin seramîk. Heta bernameyek din bimînin di nava xweşiyê de. Xatirê